Kultura Kurdî kultureke devkiye. Qedexekirina zimanê Kurdî nehiştiye ku berhemên kultura me di wextê xwe de bêne nivîsandin û qeydkirin. Civaka Kurd civakeke derengmayî ye. Tiştê ku miletên din 200-300 sal berê kirine, em vêga dikin û ew jî ne bi temamî, tenê beşek ji wan. Di vê dema ku jiyan hem li derve hem jî li welêt zêde guher ye, parastin, qeydkirin û raxistina berhemên di bîrawariya xelkê de mane ji berê girîngtir e. Nîhat Öner bi salan e ku bi vî karî radibe û rûdinê. Li serhedê warê kilam û destan û çîrokên qedîm yek bi yek wan berhev dike. û di encama xebata wî de ev kitêb niha li ber destê me ye. Wekî yekem berhema wî derdikeve. Gurzek çîrok ji herêma Serhedê, Pirtûka Mîrzeb Hemed. Pirtûka Nîhat Öner ji 264 rûpelan pêk tê û di sala 2016 de ji weşanxaneya Avestayê derketiye.